بنێرن علی لاریجانی کی بوو؟ لاریجانی ڕۆژە 30 حەزیرانە ساڵە 1958 li bajarê Necefê yê Iraqê ji dayîk bûye. Endamê malbateke mazenderanî bûye. Di dema zarotiya xwe de vegeriyane Îranê. Xwediyê bawernameya doktorayê di felsefeya Rojava de ye li zanîngeha Tehranê bi dest xistiye. Zavayê Ayetullah Murteza Mutahherî ye ku yek ji damezrênerên fikrî yên şoreşa Îranê ye. Di navbera salên 1994 û 2004 de serokê saziya radyo û televizyona Îranê bûye. Bi dirêjiya 10 salan ew saziya hestiyar birêve biriye. Ji sala 2005 heta 2007 sekreterê Encumena Bilind ya Asayişa Niştimanî ya Îranê bûye. Birêvebirê dosyeya atomî ya Îranê bû ji ber nakokiyên li gel Mehmûd Ehmedînejad dest ji kar berda. Di salên 2008 heta 2020 de serokatiya parlamentoya Îranê dikir. Bi dirêjiya 12 salan serokatiya parlamentoya Îranê kiriye. Şêwirmendê bilind yê rêberê Komara İslamiya Îranê Elî Xameneî bû. Endamê Encumena destnîşankirina berjewendiyên sîstemê bûye. Di van demên dawî de weke nûnerê taybet yê rêber bûye bo gihandina peyamên hestiyar. Di şerê Îran û Iraqê de endamekî paya bilind yê supaya pasdaran bûye. Weke cîgirê wezîrê berevaniyê jî kar kiriye. Di sala 2021 de ji bo hilbijartinên serokkomariyê hate dûrxistin.